Hezin Suriye Demokratik HSD ragand ku li Bakur Rojilata Suriye hilbijartinên şaredariyan yên de Hezîranê de heya tebağê hatine paşxistin. Ev biryara HSD de demeke de tê ku Türkiye hişyarî de hilbijartin ji bo wê gefa evlihiya neteweyî çê dike. Şîrovek dibêjin ev hilbijartin ji bo HSD ya bi pêşengiya Kurdan giring e. Ji ber ku HSD hewil dide ku piştgiriya xwe ya di nava cîvatê de xurttir û berfirehtir bike. Biriya peymana civakî ku nû ragihandiye. Wan dixwest hilbijartinan bikin lê ji ber sedemên ewlekariyê ew paşxistin. Niha jî ji ber peymana civakiya nû dixwazin rêveberiyê aram bikin û ji bo rewabûna zêdetir hilbijartina li derxin. Serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan dibêje ew ê rê nedin li ser sînorê Tirkiye devleteke ku ew wek ya terorê bi nav dike ava bibe. Enqereyê HSD tawanbar dike ku peywendiya wê bi serhilderên Kurd re heye ku bi dehan salane ku şerê hêzên Türk dikin. Şîrovek dibêjin Enqere van hilbijartinan ji bo yekperçeyiya axa Tirkiye û ya Sûriye wek gef dibîne. Ev ji bo yekparçeyî û yekêtiya Sûriye kêşeyeke eşkere ye. Dema ku mekçekdar li herêmeke Sûriyê dest bi darxistina hilbijartinan bike, ev kêşe ye bi taybet ji bo siberoja Sûriyan. Ji ber ku wê pêşî daxwaza xweseriyê bikin. Paşî dibe ku federasyon, paşî konfederasyon û paşî serxwebûn. Dawiya vê yekê nîne. Bi mehanê Enqere gefa êrişa dijî HSD dixe lê Artêşa Amerîka bi HSD re di şerê dijî Daişê de hevkariyê dike. Ev piştgiriya Washingtonê Enqereyê hêrs dike. Şîrovekar dibêjin pêkanê ku hilbijartin wê zêdetir zararê bide peywendiyên Amerîka û Tirkiye. Di peywendiyên her du welatan de gelek kêşe hene û ya serekî piştgiriya Amerîka ji bo Kurdên Sûriye. Li gorî Amerîka hilbijartin wê rêvebirîna peywendiyên bi Tirkiye re hindek dî dijwar biket û ew ditirsin ku eger hesede hilbijartina derbêxit dibe ku Tirkiye bersiveka pir tund bide tewra destwardanê bike. Washingtonê got ku rewşa li herêmê ji bo hilbijartinên dadwer neguncave û xwest ku HSD hilbijartinan paş te bixe. Hevdem hêzên Türk bombebarana ser herêmên Kurdên Sûriyê didomînin û kesayetiyên serekî jî dikin armanc. Land to land bombings. Wan dixwest hilbijartinan bikin lê ji ber sedemên ewlekariyê ew paşxistin. Niha jî ji ber peymana civakiya nû dixwazin rêveberiyê aram bikin û ji bo rewabûna zêdetir hilbijartina li derxin. Pêkanê ku Enqere zexta xwe ya leşkerî ya li ser HSD'yê zêde bike. Lê hevdem ji Washingtonê bixwaze ku bandora xwe bikar bîne da ku HSD hilbijartinan betal bike. Ji bo raporta Doreen Jones, Özlem Yasak, Dengê Amerika, Washington DC.